Welîd Îbrahîm şêwekarekî naskirî yê Rojavayê Kurdistanê ye, xelkê Amûdê ye. Tabloyên wî li qesrên serokomaran hatine daleqandin yanî ewqas meşhûr e. Li Hewlêrê jî ji aliyê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ve hate pêşwazîkirin. Tabloyên xwe pêşkêşkî Serok Nêçîrvan kirin. Tabloyên wî bêguman gelekî ciwan in. Hûn ê niha li ser ekranên Rûdawê jî bibînin. Li Almanya dimîne. Welîd nexwest eskeriya Sûriyê bike. Di sala 1986 an de ferar kir. Yani ne ferar kir, got çima ez eskerî bikim. Ez eskerî nakim. Ji Sûriyê derket çû Îmarat. Sala 2016 ji wê demê ve li Almanya dimîne. Xewna wî çi ye temaşevanên hêjra? Hesreta wî vegera Amûdê û roj avayê Kurdistanê ye. Amûda bavê Mihemed bîriya welat kiriye. Li çend tabloyên Welîd Îbrahîm yên gelekî ciwan temaşe bikin û piştre ez ê wî bikim mîvanê xwe. Ev dîmenekî hunermend şêwekar Welîd Îbrahîm e li gel Serok Nêçîrvan Barzanî ev dîmenekî din e hûn dibînin. Alboma xwe ya tabloyan pêşkêşî Serok Nêçîrvan dike. Ev jî yek ji wan dîmenan in. Dîmenên wî gelekî balkêş in. Gelekî navdar in. Li wan dîmenan hinekî temaşe bikin. Motîf, reng, girîngiyeke gelekî mezin dide jinê. Ez ê piştre pirs bikim, çima li cem te jin girîng e kek Welîd? Ev jî dîmenekî din, tabloyeke din e. Kêm hunermend hene ku van tabloyên ciwan ciwan çêdikin. Belê. Çend dîmenan, çend tabloyên hûn li ser ekranê dibînin we dîtin. Welîd Îbrahîm şêwekarê Kurd li stûdyo mîvanê min e. Kek Welîd bi xêr hatî. Spas dikim kek Dilbixwîn. Walla destê te sax be. Spas dikim. Bi rastî ewqas te ciwan çêkirine. Lê tiştek berî berî biçim behsa tabloyên te bikim hinekî ji min re behsa atmosfera hevdîtina li gel Serok Nêçîrvan Barzanî bikî. Te çawa dît? Berî her tiştî ez tiştekî dibêjim Ez saeta gim wî dît, bi rastî dibêjim vêna tiştekî wilo gelkî balkêş bû. Min derbas kirin, min dît li devê derî bendî min e. Û hat min û xêra dina min kir. Min got Seyda cenabê serok gelkî relax im, gelkî rehet im. Got qey te çi digot? Min got bi Xwedê belkî çiyakê, eskerê, ka bên bi bigirê. Gelkî keyfa wî hat. Relax bû ew jî bi te re. Gelkî relax bû û gelkî keyfa wî hat û gelkî pêşwaziya min kir û bi rastî min ev ketelog me anîbû jê re ji ber ku min diyarî wî kir cenabê serok ji ber ku ev ketelog min ji Şengalê re û ji referandomê re heta niha bi navê tarîtî Tarîtî reşbûn a ser Kurda dihat. Ji 2014 de heya 23. Heta niha jî dom Reş û spî ye. Reş û spî ye. Reş û spî ye. Navê wê tarîtî ye. Es-sewad yani bi erebî jê dibêjin es-sewad tarîtî bi kurmancî bi almanî Finsternis. Ew bi almanî me çêkirî û neqed rexne tê de nivîsandin xelkê rexnevanê alman. Kêfa kêfa Serok Nêçîrvan bêhtir ji çi çi rengê tabloyên te re hat? Kêfa Serok gelkî ê bi reng. Got min nedîtin ez li kesekî wek te digerim. A rast. Ez bêjim ev demeke dirêj e li te digeriya. Ew zêdî salekê çêbû. Zêde. Ew jî diriya te re bû. Zêdetirî çêbû. Zêdetirî salekê li te digere. Kêfa wî gelekî ji tabloyê. Heya ji me re vîza şandin û karê min kirin ez hatê min vere. Kêfa min jî hat min dîtî. Zinar Şîno jî fîçereke zor zor gelekî ciwan li gel te çêkiribû got dil bixwîn nabe ku Tu Welîd vegere û tu wî nebînî bi rastî. Min got zinar ne mumkîn ez Welîd Îbrahîm nebînim. Tu bêhtirî 20 salan li Îmarat û li Dubey bûyî. 25 salan li Dubey bûm. Belê. Piştî Dubey ez çûm Almanya 2016 de. Heta niha ez li Almanya min. Lê belê min nikarîbû çima Sûriyê. 2004 de ez nikarîbû çima Sûriyê. 20 sal in tu ji Sûriyê derketiye. Ez 40 sal Sûrî derketim. 40 sal in Sûrî derketim. Ji notî de hema ez derketim 35 sala de. Yani nîvê emrê te li Dubey çû. Dubey û Almanya. Nîvî li dîn ne ne. Wa jî xelas. Nema. Tîn jî maşallah. Têra xwe têra xwe. Amûdî ne temaşevanên hêja Amûdî pîr nabin. Ez ji we re bêjim. Amûdî îxtiyar nabin. Pîr nabin. Her demê dilgeş in û kêfxweş in û gelekî zîrek in. Tu girîngiya çi di tabloyên xwe de girîngiyê didî çi? Ez girîngiyê dim pîrekê. Jinê. Karê min şoreşa pîrekê. Eva go zilam a Mem û Zîn ew tenê eva di not 89 de min çê kiriye. Ev min bi xwe re anî Dubey, min ji Dubey anî vir. Ew ewwel car min zilamek kar kirî. Di peyawekî bû hûn dibên peyaw. Peyawek min çê kiriye. Ez çê nakim wan. Ez pîrekê tenê çê dikim. Xerîb e ma. Ez pîreka Kurd, kofiya pîreka Kurd. Got pîreka Kurd her tişt e. Îro ro şervan e, kar dike, zaroka xwedî dike. Tiştê me hene pîreka Kurd e. Got bê pîreka Kurd Em peya em ji tişkê rin bi rastî şoreşê jî isbat kir ku em ne gorî vê tiştê, gorî vê şoreşê ne, gune ji wan ba. Çend sal in tabloyan çêdikî min ev meraq kir bi rastî. 40 sal, 45 sal ez tabloyê roja çê bûm tabloya çêdikim belê. Min Şamê xwend taban piştî du roj çûm Hunera bedew di Şamê di 85 min dest pê kir, 89 min xelas kir, dûrê çûm diplom terbiyê jî min xwend, piştî xelas kir, dûrê çûm dirasat ulya jî min xwend, lê belê min xelas nekir ez reviyam Dubay. Ji bo ez eskeriyê nekim. Te baş kir eskerî nekir. Na nekir. Min jî eskerî nekir. Avû. Eskerî ez nizam sîlahê jî bi te nizam sîlahê ne karê min. Qurban belê. Eskerî nekirê. Hunermendekî weke te mezin, şêwekarekî weke te ewqas bi nav û deng, pêwîst e mesajeke wî ji bo aliyên me yên kurdî yên siyasî hebe di van rojên gelekî hesas de? Kak Dilbixwîn bi rastî ez ji bo vê hatime îro. Bangawaziya min ev ez ne ji bo hunerê hatime. Îro roja min ez dixwazim bi te rûlo rûnêm û du got nabêjim. Bêje. Îro roj ev 100 sal ser me derbas bû. Eyn 100 sal. Em sedê dî jî derbas nekin. Laşek di nav me de yê, îro em karibin li ser kom bibin alî hev bikin em rajênê. Îro ro bera çi rexnê kê hebin bela hebin. Lê ber îro me hevdu rakin. Çi dibe dîsa me piştî em xelas bikin dîsa me vegerin pevçûna xwe. Em hevdu heyim li hev nakin. Karê me ez kewa çêdikim kew. Kew sembola xayîntiya Kurd ji Kurd re yê. Tabloyek min tune bê kew. Karê min kew in. Ez zanim Tê bîra min Aldar Xelîl Dubey got mamoste ji me re bes logokê çêk te dî 2013 bû ew enekesê hîn nebû bû meclis wetenî Sûrî bû. Got belkî ji me logokê çêkin û em li hev bên. Min got kaka nehewcî hem bas çêkim bi xwedê nehewcî. Kirnek min got kaka kewa çêkim ji we re hûn li hev nake hûn nikarin. Îcarê xem nakim mesela me ne di vir de ye. Yani xort hebûn di vê civîna wextê min gotiye. Em dixwazin îro roj ge em bi çi rêyê bi bi çi bi çi kilfetê bi ne mişkileyî îro alî hev bikin. Tu dibînî bi gefê dinyê gişî ser me ne. Hemû xelk pev dikevin tên ser Kurda li hev dikin. Colanî got terorîstê yek bû di dinyê de. 360 derecî hat qulpandin. Ê em nikarin saetekê bên qulpandin ji bo kurdekî qurbana we bim î ev sed sal ser derbas bûye xwe bigihînin û xelas kin vê. Yanî bi çi bi kî kî şaş bi kî dîsa bikê me vegerin karê xwe me vegerin malê xwe qurban beleqe xwîn hew bê rijandin. Xwîna kurda ez dibêjim xwe bi xwe. Wilqa sal em bangewaziyê dikin em dixwazin yanî vê derê bê ji bera ji me be. Hûn çi ji me dixwazin em milet em pişt we ne. Em we bilind dikin. Em divê hûn serokê me ne. Hûn hemû tişt ji me re hûn in. Lê belê Ew jî dê gudarî bikin. Qurban tiştekî bikin. Ev jî dibê gudarî bikin. Em rece dikin. Peyama şêwekarê Kurd, hunermendê Kurd Welîd Îbrahîm e û hêvî dikim li te gudarî bikin û lazim e gudarî bikin. Dîtin qurban em pêwîst e gudarî bikin. Spas dikim kek dil bixwîne min giyanê rojekê nima veger lê nema. Gi derbas bû, gi me derbas kir, nima ne Lozan ma, ne Sêver ma, nima. Muadat neman. Rast e. Ev a talî ji ma. Rast e. Mala te ava, kêfxweş bûm. Min te li vê derê dîtî û kirî mîvanê xwe. Me li Almanyayê hev nedît lê ev e li stûdyoya Rûdawê li Hewlêrê em hev dibînin. Kek Dilbixwîn. Gelek spas. Ez spas dikim. Te her hebî. Zor zor spas Welîd Îbrahîm şêwekarê Kurd. Gelek spas kek Welîd. Spas kak. Dest xweş. Ateş.